Walla dibînim tiştekî normal, tebîî yanî eleqetê van vê cemaetê û nîzam ji ewil ji hev qut nebûye hetanî îro. Meselê teewil dikirin kê ser Amerîkana ew wan himet bikin ew wat Amerîkana piştî pişta xwe dayê. Ê mubaşereten herin cem çûn jî pir cara çûn mubaşereten ji cem ricêmê û îro jî anha yanî ez bawerim ev tertîbatana bûne berî vî weda. Wan zanîbûye çawa çêbibe. Û teban dibêjin bi rîayeta Rûsayê rast dewra Rûsa di esasî tê de heye. Ji wextê we îtîfaqî çêbû mane dewra Rûsa bû gi mesela murebbeê emnî li Qamişlo û metar hiştin destê rijêmê de. Fe eva dewra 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 Rûsa bû û dikeve merhela du merhela du gotin got merhela ewil ji Girê Spî hetanî serê Kaniyê ew ê bi rengekî bê serê Kaniyê pê ve hetanî bigê bigê Decle ew ê bi rengekî dibe aniha ev qonaxa nuh wê dest pê bike fe qonaxa nuh berê tertîb kirî baweriya min de Rûs îro ana tertîb dikir nabêna Tirka û nîzam dijî ki eleqatê wan xweş bike û ew ê bibijî eva ya û li cem Tirka wextê nîzam bi mişkîle tune. Lakin pirs ji muarada me yê no teyî wextê nîzam dikevê li cem Tirka tu mişkîle tune mewqifê we wê çi be ê îtîlafê ê muaradê yanî ev ev pirsa hanê. Û di gotin tê kirin jî dibêje ev mesele heta bigê Efrînê jî wê wa be yanî wê bi mena in wextê nîzam têkeve Efrînê jî Ew ê bikişin ew ê din, ew quwetê din wê bikişin wê Tirkiye wan wan ji wir jê însîhab bike. Fe tiştêk ana tê gotin jî ino tertîb li vir disekinin. Mesela hîmaye istinca dibêjin me gazî kiriye nîzam ji bona bê quwetê xwe bîn têxe hudûd ji bo hîmayeta hudûdê xwe bike wek erkekî wetanî, niştimanî. Dibêjin ev tenê yî û dibê îdara me yê wek xwe bimîne û dibê şixulê me yê wek xwe bimîne û tu texyîr û guhertin tune di hemû tiştî de illa ev heya yî. Em binerin rojê pê rojê ji pê re tên ewaya wê isbat bike ka berê mere li kî derê yî. Ez dibêjim ev tişta bûyî anha Amerîkan ji wê vegerin menteqê qonax yanî qonaxa bê di baweriya min de Amerîkan menteqê Şerq el Furat û lo nahêl û nare ew jî ekîd e heger pênciyê eskeriyê wan ma bijî ew ê vegerin yanî. Û bi nisbetê Rûsa jî bi rastî Rûs dewra wan îro ew a nacih e di menteqê de ew a nacih ana bi nîzam re û bi ê dora wê re û ev tertîba ha bûye em binerin rojê bê merhela siya jî heye anha merhela siya jî tenfîzê ew ji Girê Spî heyanî Ferêt ew jî Ew jî ya wê nîzam têkeve ya wê jî wê quwet nîdin têkeve el exleb wê quweta nîzam bi ew jî yanî. Em binerin yanî ev tiştêk ana tertîbatê divin dibê li alîkî din jî divê ji me hîwar kirî û nîzam îstidane hîwarê bi kurdar bike û nizam çi bike ser esasê wextê ku kurd giş herin û wê hukmekî zatî hebe û wê nizam çi hebe. Em binerin rojê roj şipê re tên ew ê gi hesim dikin vê meselê. Baweriya min de baweriya min de yanî wê tiştekî mueqet wek ew dibêjin heyî lê dûr me re hesab dikin mimkin e ne bi vî rengî hebe mimkin e mesele feretirî vî bi mimkin e wextê rijêm û tirk li hev dibên mimkin e tiştî mestir hebin di navbêna wan de.